Eyarik, Çiya Mazî, Weşanên Berbang. Pirtûka çîrokan a Çiya Mazî ya bi navê Eyarik ji Weşanên Berbang derket. Çiya Mazî di sala 1960 de li gundê Kufragê ya Şemreğa Mêrdînê hatiye dinê. Ji sala 1993 û vir ve bi kurdî dinivîsîne. Gelek helbest, çîrok û nivîsên zargotinî û wêjeyî di rojnameyên kurdî de hatine weşandin. Pirtûkên wî yên çîrok, helbest, gotinên pêşiyan û folklor ji weşanxaneyên Sî, Do, Elma, Spîrêz, Evrensel û Berbang derketine. Pirtûka çîrokan Eyarik ji heft çîrokan pêk tê. Çiya Mazî di çîrokan de serpêhatiyên di nava gel de qewimîne bi zimanê xwe yê xurt û herikbar dihûne. Dîsa her çi qas navê wan çîrok ve jî dema mirov dixwîne, em dibînin ku karakterên wî li derdora gelekan ji me hene. Mirov di çîrokên Çiya Mazî de tesîra neyîniya, terkeseriyê û koçberiya bi darê zorê ya li ser mirovan dibîne. Navê çîroka destpêkê bîracî ye. Li hengê vê çîrokê dibêje ku ji ber bi tena serê xwe ye, bala rojnamegerekî kişandiye û ew rojnameger dest ji ber nade û dixwaze sedema vê yekî hîn bibe. Lê dilê li hengê me tune ye bipeyve û bi monologan bersiva wî rojnamegerî dide. Jar ev kes, wekî axayan cixareyekî ji pêketa xwe derdixe û dirêjî min jî dike, tev û tev dibêje abila ev pakêt jî ji te re be. Wey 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 wey. Hay jwî heye ku bi vê bergerê û dest li pişt xistinê ez ê jê re bikim xîtik. Ew dibêje qey ez nizanim ku ev ne rûmet girtine. Ev pişt fikirandine, piçûk dîtine. Nizane ha? Tu kî ûlen? Min erd û milkê xwe tirkiriye. Min hiş û aqilê xwe qufilandiye. Min bîranînên Menîce û Xecîce bi xwe re veşartiye. Ma tu kî hêşer? Dema xwîner, çîroka Farûqê Hemkê bedo dixwîne, dibîne ku ev karakter ji nava jiyanê ye. Wisa duxiyê nivîskar Çiya Mazî jî rasterast lê guhdar kiriye û çîroka wî bi zimanekî sade nivîsiye. Bavê Farûq yekî qumarbaz bi kêrnehatiye û bi ser vê de li hemberî hevjîn û zarokên xwe jî zalim e. Îjar tu zanî avê, carekî qeyda bû dilê min ku ez hatim malê qerepereyek ji hewşa me dihat. Ku min dît tiya min bê ruhe li erdê, ez li wir hema yekser li bavê xwe geriyam. Nexuya bû, reviya bû. Piştî bêhnekê ji mal qetiyam. Ez ji malê bi tûmî qetiyam wê rojê. Wê roja ku min serê dîya xwe ya bi xwîn dibin kitana spî de dît. Aha wê rojê hema min berê xwe da deriyê hewşê. Min mala xwe terk kir. Min berê xwe da sûkê min taxa xwe terk kir. Min berê xwe da dervê bajêr, min bajarê xwe terk kir. Min berê xwe da biyanî, min welatê xwe terk kir. Aniha tu bibêjî, aniha jî min çav berda erdê dayê îjar bi xwedê. Eyarik a Çiya Mazî ji 96 rûpelan pêk tê û bêyî xwîner aciz bike xwedê de xwendin.